Here Facebookê xwe tey vede, here Instagramê xwe tey vede, here mewqeyê xwe tey vede. Sehkê ew tiştê xirab yê te belav kirî, ew stran, ew film, ew vîdeoya xelet, ew teswîrê xelet here jê bibe. Welew ez nizanim tu dê gehî çi ye be an ne, ez dê gehem çi me be an ne, bes here eger tu çûye mal, tu vê ra gehiştî te jê bir, bizane meztirîn nîmet Xwedê Teala li te kir. Firset da te tu tewbe bikey. Firset da te tu bizivirî. Çunkî gelekê tey ev derfete bi dest nakevîtin. Bes bi dest te bikevî tu tewbe bikey, bigehî tu jê bey, wellahî eve nîmeteke mezin e. Here biryarê bide xwe texîr neke, miriş nişkekê ve têt. Çav dê tarî bin dê vebine veyê di qebrî de. Du melaîketê din da serî te, yê dibêjine te, Men Rabbuk? Rabbê te kî ye? Û ev kesê henê berî nû kes ser xeletiyê bû. Nexêr xelas. La perê te emel hatine girtin hesab dest pê kir. Here ve tewbe bike ji dil. Êdî biryarê bide tu mîzaniyê biguherî. Şîna xirabî ez dê başiyê belav kem. Her vîdeoyeka xêrê belav kem sed nefer bîn xêra sed nefera dê bo me yêtin. Ez destnivêjê nîşayekî bidem. Gelek caran bêjin deybab bila minafisê bikin. Deyk minafisê biket, bab minafisê biket. Ka kîş me berê dê Fathê nîşa kurê xwe keça xwe detin. Tu zanî bo çî? Çunkî ji wêrê ve hindî ew nivêja diket Fathê dixwîntin, rojê 17 ca dixwîntin, bes nivêjê diferiz û ji bilî yê dî hindî dixwînît xêr dê bo te yêtin. Lewma minafisan de dey baba ye, yê mihawile dike ne ez dê berê Fathê nîşa dem, ez dê nîşa dem da ev xêre henê bo min bêtin. Mihawile bike vê mîzaniyê bi gora şîna tiştêd xirab, tiştêd baş piştî xwe pêle da xêr şîna guneha bo te li dîf mirina te re bihên.